ku di Rojava de ev şoreş dest pê bû, yanî ku bi grûpên biçûk dest pê bû. Destpêkê wê de yanî ku em bêjin ewqas sîlehê ku pir hebûn, ewqas jimarekî pir hebûn na. Wisa hêdî hêdî şoreşa Rojava jî wisa parê xwe di vî şoreşê de girt. Yanî belkî destpêkê me got wek Kurd me dest pê kir ev şoreş. Mirov dikare wisa pêşkê jî bêje her çû mezin bû. Yani ku ez dikarim milê Efrînê de ji ber ku bîre bîre muderê bûn ku tiştî ku dihat meşandin, tiştî ku dest pê kirî, çawa dest pê kir, heyecana milet çawa dest pê kir. Bi rastî jî milet demê ku ev tişt destpêkê de bîst heyecanekî pir mezin di milet de da avakirin. Çima ji ber ku demê ku destpêkê milet digot bila ku tiştek heba bila zarokê me ji bo Kurd bikirana, ji bo gelê xwe bikirana. Hema zarokê me diçin her eskertî her kesî re dikin ema nikarin bi zimanê xwe mafê xwe gelê xwe biparêzin. Ev jî di gel de heyecanekî pir mezin, germahîkî pir mezin da avakirin ku taybet demê ku şoreşa Rojava wisa dest pê kir 19 telmehê de hat elankirin ku me şoreşekî YPG dest pê kir. Milet wî germahî rabû ser piya, mafê xwe parastinê parast. Tenê ku em bêjin destpêkê milet tenê ku xwe biparasta, derdorê xwe biparasta, erazî derdorê xwe biparasta, ji bo ew çeteyê ku derketinî ser erdê wan de neyê, ser axê wan de neyê ku ev planameyeke destpêkê wisa bû. Ev demê ku ez behsê dikim ew demê yexekî bû. Piştî wê re zaten şoreşa dest pê bû, YPG elan bû. Mirov bîr neke jî di wê demê de wê dûnemê de jî piştî wê YPJ hate elankirin. Hema YPJ jî wisa nehate elankirin. YPJ jî wisa ku ew keçikê ku ciwan ku dixwastin tevlê bin, bi heyecanê wê didîtin, germahî wê didîtin. Îhtîmaleke destpêkê wisa hinekî qalib hebû ku jin nikare nikare tevlî be, nikare silehekî reke ema piştî wê ew qalib hat şikandin. Yani te meyze dikir bîrebîr gel bi xwe bawerî dida ew keçê ku civakî nikarî dikare yani dikare silehî giran jî rake, dikare silehî dîtir jî rake, dikare şer bike. 2013 de di para şoreşa Rojava de YPG jî xwe girt. YPG demê ku cî xwe girt jî zaten bi tabûrekî hat elankirin. Ew tabûra Şehîd Rûken bû. Bi saya kedê heval Birîvan şehîd ketibû milê Efrînê de şehîd ket û heval Slava bûn. Şehîdê me yekemîn ya YPG heval Birîvan û heval Slava bûn. Ku wisa ji bûna me sembolekî rastî jî sembolê pir mezin e. Pir derê ku em biparêzin jî gerekî em vî deyerê ku YPG hatî avakirin seya kedê vî hevalên şehîd ku xûnê wan li erdê nemîne ku û li hemberî her tiştî ku dijî jinê tê tê bikaranîn li hemberî wê seknekê ku bidin meşandin. Jin mafî xwe rewa ku bê ku her kesî wisa bixwaze ku vê re şer bikin, yek were wî biparêze na, mafekî xwe bi xwe xwe biparêze, li hemberî wî hovîtî ku ser wê de tê bi xwe xwe biparêze. Ev ji rojê me yê îro de îhtiyacê ku kes nîne ku me re bêje tu xwe îsbat bikî.